Waş û kanî, şevê dinê çi bibû ku ken û girî di meydana helbestê de diherikî? Çi bibû? Di serê kaniyê de ev ya dest pê kiriye wê Kurdistanê her derê bibe berdewam. Em ê wê derê birçî bin, em ê tênî bin, em ê li ber sermayê bin. Wê serma me bide. Em ê bê tişt bin. Lê belê em dev ji serê kaniyê bernadin heta dilopekî xwînê di laşê me de ji bo. Em vî sozê dîsa dikin. Ez im serê kaniyê, wargeha lehengiyê, şagirtên Ristem im, parêzvanên hêviyê, evîna abidim, aşiqê wekheviyê. Ez im tola şehîdan, rêbazê azadiyê. Ez im gora bêbextan, ez im çeka rastiyê. Çavkaniya çîrokên bi serpêhatiya destanên ku bûne hêza mirovahiya îro bi rastiyên dîrokê re ji nû ve afiriye. Afiriye û roj bi roj bi destanên nû re xwe dixemilîne. Îro jî li bajarê Waşokaniyê destana lehengên gelê qedîm tê nivîsandin. Weke her carê Waşokaniya dilwêrek îro jî di hemêza xwe de destanên gelek lehengan hewandiye û kiriye malê dîrokê. Ew dîrok berbanga sibeha nehê cotmeha 2019 bû. Wê rojê di kolanên serê kaniyê de kenê zarokên bêguneh lûrîna dayikên dilwêrek deng vedida. Wexta roj diçû ava, ew ken û ew lûrîna dayikên dilşewat hawara xelasiya ji dagirkeriyê bû. Ma ez ê ji bîr bikim wan dengan, weke her carê. Di hemû kêliyên derbasbûna wan kolanan de ez ê hawara xilasiya dayikên dilşewat û kenê li ser lêvên zarokên welatê xwe ku bûne girî ji bîr nekim. Şerefsiz! Kûçik di qurbana vî miletî bi. Miletê Kurd çi kirine ji we? Ê wehş hûn in, ê tirolîst hûn in, ê bêşeref hûn in, ê ki alimê talan û wêran dikin serê xelkê jê dikin hûn in. Silahê me îrada me ye, silahê me geleyê me ye. Em dawê kesî nakin, bes bera teyara bisekinîn. Em dawa tişkî li Amerîka nakin, em li Ewropa nakin, em tu kesî nakin. Bera dest me berdin. Em ê tenê bergiriya xwe bikin. Me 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 dîfaa di ber alemê giştî dikir. Me Kobanê kir, me Reqa herand, me Dêr herand, me Şengal rizgar kir, me Kerkûk rizgar kir. Me di ber xelkê giştî bi hezaran şehîd danî. 11,000 şehîdê me heye. Em tişkî kesî naxwazin. Em dawa tişkî kesî nakin. Vaye vê carê jî dîrokê şahidiya bi hezaran qehremanên sondxwarî kir. Ruxmê dizanin ku bi destxistina azadiyê çawa şerekî bêeman dixwaze. Lê ne zehmetiyan karî xwe li hemberî vîna wan ragire ne jî dagirkeriyê karî li hemberî hêrsa wan ya tolhildanê serî rake. Her guleya ku ji devê hulmika çekan berdida nav dilê dijmin li hemberî bêdengiya cîhanê dibû hêrsekî herî tund. Vê carê jî mîna dayikên dilwêrek min jî li ser çongên xwe gelek derwêş û edûleyên ku bûne evîndarên welatê xwe oxir kirin. Ji bo avakirina welatekî aram û bi ewle keç û xortên bedew di qada cengê de govenda serkeftinê gerandin. Di serê her kolanekî welatê min de dengê keç û xortên dilwêrek tê. Dengê kenê wan hîn di guhên min de ne û ew mîrateya serkeftinê ne. Her taritiyek di hundirê xwe de ronahiyek dihewîne. Wê sonda vegera zarokên welatê min jî mîna şewqeke bê sînor li ser asîmanên bajarê qedîm bibe nîşaneya azadiya gelan. Wê sonda tolhildana donzdeh siwariyan, wê sonda tolhildana hemû kirêtiyên ku li wan kolanan hatin jiyîn neyên jibîrkirin. Wê neyar tu caran li ser vê xakê hênaseyek ji dil negirin û wê tu caran bi awayekî aram nejîn.